Washington'e bir serokatiye Mesrur Barzani du peymanên girîng ên enerjiyê hatin imzekirin. Pêka nûçegehaniya Bas News, Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrur Barzanî îro duşemê 19 avrîla 2025 dî merasîmekê de li odeya bazirganî ya Amerîka li Washingtonê du peymanên girîng ên enerjiyê imzekirin. Her du şirketên petrolê yên Amerîkî, HKN Energy û Western Zagros ji bo pêşxîstina sektora petrolê li Herêma Kurdistanê du peymanên mezin bi hikûmeta Herêma Kurdistanê re imzekirin. Bu hayvan bi dehan milyar dolarên û dê bandoreke berçav û erênî li ser pêşketina sektora neft û enerjiyê û jerxaneya aborî ya Herêma Kurdistanê hebe.